Tiştê dihêle Denîmark bala koçberan bikişîne ew e ku sîstema wan ya alîkariyê baş e. Denîmark di rewşekê de ye ku jimarek ji penaxwazan wergirtiye û wekû hûn dizanin Denîmark yek ji welatên herî biçûk e li Ewropayê û aboriya me ya xêrxwaziyê di bin astengiyeke mezin de ye. Da ku jimara penaxwazan kêm bikin, Perlemanê Denîmarkî qanûnek danîne ku ew kesên dixwazin malbatên xwe bînin, divê sê salan di lîstê de bimînin da ku karibin malbatên xwe bînin dev xwe. Berdevkê Ajansa Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî xemên vê pirsgirêkê anîn ber çavan. Ev girêdayê gelek tişta ye, digel wê kêmbûna alîkariyên civakî, danana benda ji bo lêgihiştina malbatê û di vî demî de piştgîrî û berpirsyarî ji Ewropa re gelek giring e. Karbidestên Denîmarkî dibêjin ev qanûn ne tenê ji bo penaberan e, lê her wisa ji bo welatiyên Denîmarkê ne. Em bi sanahî vê pirsê dikin ji kesê penaxwaz re. Ku ew mîna hemwelatiyên Denîmarkê rola wergirtina alîkariya darayî ji bêkaran re bişopînin. Tenê di hin carnê kêm de ku ew tên û pereyê wan hene û karin guhdanê bi xwe bikin. Ger tu dikarî pera di ber xwe de bide û guhdanê bi xwe bike ew tiştekî baş e. Êdî wî tiştî bike berî ku sîstema alîkariya Denîmarkî wî tiştî bike. Ew kesên tên vir perê wan tune ne. Niha min pere nînin ku ez porê xwe qut kim. Eger min 10,000 kron hebana ez çi carî nedihatim vir. Wê tade li gelek kesan bê kirin ji ber cudabûna wan ji malbatên wan, loma grûpên mafên mirovan rexnê li vê qanûnê dikin. Em dibînin ku li gor qanûnên mafên mirovan yên navneteweyî binpêkirineke eşkere ya mafê kesane bo jiyana malbatî heye. Sala borî, Denîmark bêtir ji 20,000 penaber tomar kirin. Ev hişt Denîmarka ku 5,5 milyon xelk tê de ne, bibe jimara yekê ya welatên koçber dixwazin lê bijîn. Piştî Denîmarkê tê Elmanya û Swêd. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.